Belê temaşevanê hêja berkeftî ez Çiya Can Gündüz. Îro jî em ser malpera kettantim.comê re bajarê xwe dane nas kirin. Îro jî em bajara Culemêrgê, herêma Kevêşî, dev Gola Mencelê ne. Temaşevanê hêja bo çi dibêjinê mencel ez biha wê jî bêjim çünkü tîpê wê şiklê wê ştî mencelekê ye bi hendê navê wê gola mencel e. Virê jî civata me gundiyê palan sêl vêrê hezken pisyar wa jî bikin vêrê ka çi çêd bît vêrê bo çi hatîne vêrê. Dayika min tu ser de çawa yî? Xuda emê te rêj ki hemo tu boş bi tu xê hoti ser seyê min. Dayê tu şey bo me bêjî dev gola mencel e çi çêd bît lawîntiya vêrê çi ye? Gola mencel çûrîn çêd bî, sîke çêd bî, kîwa çêd bî, koşim çêd bî, kurat çêd bî. Em hatîne lê ew pancar ji palanis hatîne û hem ew heye, her giyayê lê heye zûzan e, xweş e. Dayika min eve kîvarkê te te kom kirîne bê bakem kîvar jî çêd bin ma ne? Eye ez xuman kîvar jî çêd bin. Ewe çûrîn e, çûrîn çêd bî, kengê çêd bî, koşim çêd bî, sîke çêd bî, kurat çêd bî, hemû tu giya lê ye çêd bî. Gele gele hemû giya vê. Erê wala hemû giyayê xanê lê ye çêd bîtin. Da gula mencel. Dayikam gelek sax bê gelek spas eyvallah. Eyvallah gelek spas dayikam min min. Temaşevanê têja me guhdariya dayika Nesîbê kir em ê nehe pisyara ji mamê xwe jî ken ka jiyana herêma Kevjê ser çi ye. Mamê Îsa tu çawa yî rewşa çawa yî hûn baş in? Baş in Xwedê ji te razî bît hûn jî xêr hatin ser çawa. Gelek sax bê mamê min eyvallah. Wallahi jiyana me se paziye se heywanan e. Îro jî em hatine Gula Mencel, Kîwarka, Geryanê û pîknîkê. Herema me hema ew e, ez se hindê derbas. Gelek sax be Mam Îsa eyvallah gelek spas. Temaşevanê têja Geryana me herêma Kevîjê dev Gola Mencelê gelek pir xweş derbas bît. Em niha jî dev Mamê Yavuz in. Mamê Yavuz tu şey bo me biçek behsê vê bikey behsê herêma Kevîjê bo me bikey. Em niha wê govê yê herêma Kevîjê dev Gola Mencel. Jor te Gola Sor heye. Wê de te gula gewro heye. Bilî wê jî gulêt biçûk hene, heft heşt gulêt biçûk hene. Bilî wê jî çilkanî hene bêjnê, çilkanî li wê hene. Yanî herêma me pir xweş e. Daxwaziya me jî bo miletê me ku bêne wan wedan hev gerim bo xwe. Cihêt xweş in, jiyaneke xweş lê ye derbas bî wî wextê salê. Yani ah ma çi bêjim. Mami Yavuz em piçek behsê derdorê bikin heskiye. Lêya zehf gund hene. Lêya jê te Erdan ise, wî da te Pêkan ise, Balan ise, Geznê ye, Pîran e, Ewan ise, Eremyan e, ewne heme gundêt herêma Kevîjê ne. Gurexî jî Goranis heye, Şimoyînis heye, Sêvîn heye, ewne jî yê herêma rexê ne berwarê ne. Wi aliyê jî Mendereş heye, Sawka heye, Sêwkê heye. Ew ne heme gundê wan rexan in. Temaşevanê têje hezke em guhdariya hevalê xwe yê genç bikin. Em jî binasin hezke. Hevalê em tu ser de çawa yî? Tiştera zêd ez baş im tu çawa yî? Gelek sax bi. Heva tu şey bo me bêjî vê herêma de duruma heva çawa yê genca? Xuda ez gelek xweş kurmancî neşim baxoyim. Ez bi te Tirkî baxoyim. Hiç sıkıntı yok. Abi sen bize bu bölgedeki, Keviş bölgesindeki gençliğin durumunu anlatabilir misin? Valla gençlik şu an işsiz. İş durumları kötü. Sınavlar hepimize çok büyük engel. Yani genel olarak durum sıkıntılı. İşsiz gençler. Ee, nasıl söyleyeyim? Gençler köy işleriyle uğraşıyor. Çobanlık yapıyorlar, hayvancılıkla uğraşıyorlar, tarımla uğraşıyorlar. Genel olarak gençlerin uğraştığı işler böyle. Ee, abim yıllarca okul okudunuz. Ee, sanırsam sizin de hayalleriniz güzel, büyük hayalleriniz vardı. Hayalleriniz nelerdi, ne oldu? Ben bilgisayar mühendisliği mezunuyum. 4 yıllık üniversite mezunuyum. KPSS'ye hazırlanıyorum. Buralarda kafa dinliyoruz. Her yer yeşillik güzel, manzaramız çok güzel, gölümüz güzel. Havamız temiz. Çok güzel bir mekandayız şu an. Ee, nasıl anlatayım? Köyümüz güzel. Burada yaşam güzel. Hayallerim tabii ki bilgisayar mühendisi olmaktı. Daha olamadım. KPSS'ye hazırlanıyorum. İnşallah olacağım. Ama olduktan sonra da buraları terk etmek istemiyorum şahsen. Buranın doğası çok güzel. Köyümüz çok güzel. insanımız çok misafirperver. Buralar gelip görülmesi gereken yerler. Herkesin buraya gelip buraları gezmesi lazım. Özellikle turistlerin, dağcıların buralara uğraması lazım. Burası güzel yerler. Rakımı yüksek, havası temiz yerler. Abim yıllarca büyük e, şehirlerde okul okudunuz. Peki o okullardan şey, köylerimize dönerken adaptasyon sürecinde bir sıkıntı yaşadınız mı? Şahsen yaşamadım. Zaten buralıyım. Buraları seviyorum. Ben dağ insanıyım. Dağlar güzeldir. Her zaman iyidir. İnsana bir zararı olmaz. Şehir hayatı çok kalabalık. Çok sıkış tıkış. Buralar güzel, rahat, geniş, ova, tertemiz hava. İnsanı güzel, misafirperver. Gençler olarak köyde çobanlık yapan var, hayvancılık yapan var, tarımcılık yapan var. Ondan sonra şoförlük yapan var. Genel olarak durumumuz iyi. بله تماشاوان تیجا ای روژی ام باجا جلمرگه هریما کوی جلف گلا منجره بون امشین با بجن وی اف در پر جانم پر خوشن ما گوه داریا گید گندیل وی جی کر وی گله خوشن هم گولت و ما گوه داریا وا کر گلا گل رو گلا منجل گلا سورگی جوریم وی گله جهت خوشن بری گلا وی پنجار جی چت بیت گیا گله گله وی چت بیت بای گله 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 تیر از نشین باخ دنگم nefes alman brit. Önce binin golava gelek ye hoşem. Sevgili seyirciler bugün de sizlerle beraber Keviji bölgesinde Mencel Gölü'nün yanındayız. Gerçekten burası e, muhteşem yerler, güzel yerler. E, köylerimizi dinlediğimiz gibi burada e, sadece onların söylediği 3 tane bilinen ve 12 tane küçük de göl var. Bunlardan birisi Mencel Gölü, Gola Sor dedikleri ve e, Gola Gevru dedikleri yerler var. E, Buralar e, tek kelimeyle mükemmel yerler. E, Köy halkı buradan bir burada bir yaşam sürdürüyor. Burada bir e, gelir kaynağı elde ediyor. E, bir yaşam sürüyor. Burada özgür bir yaşam sürüyor. O toplanma bakımından olsun ya da havasından olsun gerçekten çok e, güzel bir yaşam sürüyorlar. Bir dahaki videomuza dek hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.